قامشلو ji destpêka hetana paytexta hemî gelê herêmê bû. Niha jî birastî yani em karin bêjin piştî ev alûziya Sûrî Qamişlo wekî dayîkekê ji bo tevayî pêkhateya bû. Gelek kesê Sûrî berê xwe dan Qamişlo. û mirov karibêje niha jî Qamişlo paytexta jiyana hevbeş, paytexta aştiya ya navxweyî di Sûrî de ye. Ez bihêvî ku ev münasebe bibe wesileyek ji bo guhîn bêtir gelê me yê Qamişlo bi hemû pêkhateyê xwe, bi Kurdê xwe, Erebê xwe, Suryanê xwe, Ermenê xwe bi hemû pêkhateyê xwe bi hev kar bikin ji bo parastina bajarê xwe, ji bo xweşikbûna bajarê xwe, ji bo şehristaniya bajarê xwe. Bi rastî jî em layıqî şehîdên ku ji bo parastina Qamişlo canê xwe feda kirin û Qamişlo parastin em layıqî wan derkevin û em layıqî hunermendên yê Qamişlo yê ku neqşa xwe li dîrokê xistin. Di serî de Mihemed Şêx û Cegerxwîn û her wiha me re karibe bêjin Qamişlo em bawerin ku wê bibe bajarê herî rengîn, bajarê herî xweş û bajarê jinan di tevayî Sûriyeyê de. Birêz Fozaş xwe em jiyana nava şahiyên em dît îro hem pêkhate jî bi reng û dengê xwe tevlî nava vê şahiyê bûne. Ev e nameyekî çawa ye ji bo hemû kesî? Ev nameyekî ku bi rastî eger em dixwazin Sûrî pêş bikeve, em dixwazin ku azadî pêş bikevin, wekevî pêş bikeve. Pêwîst e hemû pêkhate hebûna xwe û nasnameya xwe bi pê bihisin û jiyan bikin. تذكرين خلا خاطر